Kurdistaniyên hêja, her çiqas li dinyayê guhertin û pêşkeftin zêdetir dibe, belê mixabin reftar û siyaseta partiyên kurdî her çiqas diçe komîk trajîktir dibe. Diyardeya herî dawî jî slogana Hizba Demokrata Kurdistanê di cejna dûyî rebendan li welatê Swêdê. Slogan jî bi vî şêwazî bûye, Komara Kurdistanê di çarçoveya Êraneke federal û demokratîk de. Ez dixwazim ji mamoste û zanayên Hizba Demokrat re bibêjim ku komarî di çarçoveya welat yan jî dewleteke din de nayê damezrandin. Sîstema komariyê taybet e bi welateke serbixwe ve. Li hîç aliyekê dinyayê welatên komarî beşek nînin ji welat yan jî dewleteke din. Pêşewa Qazî Mihemed bingeha Komara Kurdistanê ava kir. Eger hûn nikarin rêya Pêşewaya Kurdistanê berdewam bikin, ji kerema xwe henekên xwe jî pê nekin.